گروپکە خۆبەخش ji bijîşkên Kurdistana Sûriyê bi sedan nexweş li kampa Qoştepe çareserkirin. Roja şemiyê nihê berçileya 2017 heft bijîşkên Kurd ji heft pisporiyên cuda yên nexweşiyên mirovan li nexweşxaneya kampa Qoştepe ya penaberên Kurdistana Sûriyê amade bûn û zêdetirî ji 500 nexweşî ji zarok, xort, keç, jin û mêran pişkinîn. û hin derman ku ji aliyê nexweşxaneya şar ya Hewlêrê ve hatibû pêşkêşkirin wek alîkariyekê pêşkêşkirin. Welatiyekî evkarê xwebex yê bijîşkên Kurd dît ku karekî pêwîst û pîroz e û xwest ku spasiya wan bike. Ya براستی هاتناvan تختارکردی gelekî baş bû. Em gelekî spasiya wan dikin. Em gelekî memnûn badira gelek baş bû. براستی yani xasa textarê menî ê roj avan jî bêtir em yani bêtir siqeta xelkê jî bêtir watê û bêtir kefametê xta gotin ev badira gelekî baş wana û xaseten divan ظروفê اقتصادî tabandı. Yani vallahi dikarî bêje heqê muayene bi alemê irtime gerin ceb doktora gizanibin bêçi buwarê ye. Jeb heqê derman ber. ظروفên اقتصادî selamê datine ظروفên zehmetê ظروفên tabanên alem yani ji wan nayê hesa textora ev gelekî baş bû. û ahîn baştir got bike jî براستی yani şî bixwe bêjim انه بشكل دوري بين يعني ام بكي بس حرمها باطنا حد ما حرمها كي باطنا قل لك باش يعني وهي تشترما بيتر كيف عامل باطنا بيتر يعني معاناه عالميه بشكل 10 سخر كبراستي قل لك باش قل لك سباسيا ودكن وهو بين عالم يقين دك بتختار هاتن شغل عالمي بين بشاو درجه اخوان ايجو قل لك باش وقل لك سباسيا ودكن Bijîşkên beşdar ji demjimêr nehê sibehê ta do nîvê êvarê kar kirin. Li gor pisporiya wan bijîşkên Kurd ev bûn. Ehmed Melek, bijîşkê zarokan, Îvan Osê, Dil û Hinav, Alçîb Hemed Emîn Xelîfe, Neştergirî, Salar Osman, pisporê Reh, Ebdulhekîm Errawî, Neştergiriyê Hestiyan, Cemîle Temar, pispora Jinan, Suud Hsên, Neştergiriyê Çerm û her wiha du alîkarên wan ku hemî ji komelgeha bijîşkî ya Sûrî roj û di do ji wan ji komelgeha Emerîkî beşdar bûbûn. Di nav nexweşan de dayîkeke Kurd hebû got ku ew hejar e û bihêviya ku alîkarî ji bo nexweşiya wê were pêşkêşkirin. Doktoryan başın û derman dame û başın bi sola qastara ajmirdivê xwedê qeweta me tineyîs qastara çêkim û xwedê werdê me tebanê dixwazim neziman tiştîne alîkariya me bikin. Dermanxaneya kampa Qoştepe îro dermanê herî bêhtir wê pêşkêş kir. Bijîşkê Kurd Welîd Esî got dermanxaneya kampê de kar dike li ser rewşa dermanxaneyê û kêmbûna dermanan ku hin xelk gazinan jê dikin divê demê de. Wisa got درمان بشكل عام لجمع مزمنة هيا تماما وضعي ما يجيش كي مزن بعمر او مزن بعمر انسان ما مزن بعمر اختيار درمان ضغطية سكرية وفرابويا وانا جيش كي درمان خال جمع هيا بس مشكلة من درمان زاروك عنده لانه دنيا زفستانه وزاروك جيب قال لك در كفنا دربا قال لك بسرميت كفن او انا يوميا كم صد حبيب بريد كن ديسا هندك لانه او كمية زور جمع تنه ورقص كمية كبر تنه جبر من برد حكومات دعم مذكر ومنظمات دعم مذكر ونا منظمات كتانه بو سه چهار منظمه بو نهاجي گيش كي منظمات كتانه مايا وحكومات جي دويج برا منظمه ودعم بك منظمه جي ما دعم دك بري خو قالكي كمن تيره مرسله انه في ملاتي تيره بك وبري ملاتي ماجي الكامبيدا 3000 بو نها كميه خو بيتربونا اضافات برشيبونا نظام عددي خو حالي چقوته بس بربونا بروي هوي مشكله كموي درمين دبينا بو برنامه ار علي عمر كامبا Qoştepe.